Me dixwest em hinekî ser rewşa îro em biştexin ser yanî tawanên ku dibin li devera Kurdistana Sûrî û li mentiqê bi giştî yanî. Ême li weke ku hûn tev zanin gelek binpêy hene, binpêy li Kurdistana Sûrî li deverê bin desthilata em bêjin muarada Sûrî, bin desthilata heta deverê îdara zatî rêveberiya xweser gelek tawan, gelek binpêy têne kirin. Ji me teva tê xwestin em va binpêya va tawanan em belge bikin. Kêmayî rojkê ji roja heger derfet çêbû, heger dadgehin vebûn, dadgehin ji wî muhasebe kesên ku va tawanan va binpêya rabûn, muhasebe bin. Heger me ev tişt belge nekiribin û me nenivîsandibin, ekîd wê rojê jî yê tişek destê me de nebe, em nikarin bêjin em bê wela filan salê û rebe bi hûn her kes zanê filan salê filan tişt çêbû. Ne kanî çi belge destê te de heye, çi şahid cem te hene, çi wesîqe cem te hene. Ne bîrekî bi xwe guhdariyên me nake. Em nexwazin gelekî dirêj bikin bi rastî. Me dixwest em bes bêhtir û dan û standin bin ji bî em tev fêdê bikin vê vê mijarê. Mafên xwezayî ne. Yanî her kes her kes ji me xwe zanê. Bi mirovan re çêdibin. Roja insan hatî ser gerdûnê zanê mafê wî di jiyanê de, mafê wî di xwarinê de, mafê wî di vexwarinê de, mafê wî di parastinê de.